Her roj siharê hemşîre Samî Alpine berî biçite ser karî li nexweşxanê bermahiyên plastîkî ji vê beravê paqij dikit. Brighton cihekî binavûdeng yê geştyariyê ye li Îngiltere. Bi hatina geştyaran jî gilêş zêde dibit. Av hindek zebaleyên din ku li cihên din yên dûr têne avêtin di nav deryayê de pêlên avê li gel xwe tînin. Ev yek jî bo xanima Alpine karekî bêdawî ye. Her pêleka avê ku bi van beran dikeve, plastîkek zêdetir li gel xwe tîne. Alpine evî karî wekû şêweyekî aramiyê ji bo xwe dibîne. Dema Covid hat, ew ê dest bi van plastîkên bêwec kir û hunerek rengîn jê çêkir. Li destpêkê wê hunera xwe bes li gel xwe, binemala xwe û hevalên xwe parve dikir. Lê hêdî hêdî zêde kir û niha xelk ji Lendenê tên da hunera wê bikirin. Her tiştekê bi reng ez keyfxweş dibim bibînim. Gelek xemgîn e ji ber ku ji aliyekî ve ez keyfxweş dibim û difikirim ev e wê pir ciwan be di hunera min de, lê li aliyekê din jî difikirim çima ev tişte di nav deryayê de ne. Pêwîst nake ev tişte di nav deryayê de bin. Ez bi tenê kesek im û hejmara plastîkên ku min di sala borî de kom kirine bi rastî pir ecêb e. Xanima Alpine her gav li tiştên rengîn li nav kevirên ber ava Brighton digere. Bi dîtina min, bikaranîna gilêşî weke çavkaniyekê gelek girîng e. Ev hemî tişte wê li zeviyan bêne avêtin yan jî bêne sotin. Lê hêvîdar im ku bo çend salan li ser dîwar hindek kes bibînin û pê keyfxweş bin. Pirsgirêka plastîkên nav avê ne pirsgirêkeka xwecihî ye, lê belê cîhanî ye. Pir zehmet e mirov hizra xwe tê de bike ku kîsê plastîkî li ber avên Brighton bihêle, ku dibe bandora xwe li ser koselên ku serê wan mezin in li Yûnanistanê bike, lê guman ew e ku digel pêlên deryayê bimeşe, bi rastî dikare li seranserî cîhanê bigere. Gelek nexweş e ku mirov dibîne çiqa plastîk û gilêş di nav behrê de ne û pêlên avê wan li gel xwe derdixin. Xanima Alpine vî parçeyê qirêjî di hunera xwe de bi kar nayîne, lê ew digere û van gilêşan jî hildigire, da ku deryaya Brighton ji bo hemî xelkê paqij bimîne.